Ekonomiya Ewropayê hemîn gelek gelek hatiye xarê xelk tiştê erzan digerîtin. Eger ev hinara anê berî du sala kîloya wê bi du euro ba nûke çûye bi şeşa. Tu bi çet mola ve belkî tu vê bi 30 euro bi 40 euro nekirî. Li demekî de van cûre dikanan an ku van cûre pîşangeha dal Misrê bînî yan jî dal Sûriyeyê belkî tel Bexda û hindek welatên Erebî dîtiban. Lê nûke ev Almanya ye. Xudanê vê pîşangehê xelkê Bosna ye, Bosnî ye. Lê gote min em kar dikin û şolê me gelek baş e çunke bo nimûne pêlavên zaroka ev e bi 10 euro ye. Ev e bi 10 euro ye. Tu bi çet mola ve belkî tu vê bi 30 euro bi 40 euro nekirî. Ev e cadeyeke di nava bajarê Dusseldorf de yani eger tu bigerî bi saeta ka tu dê êkê serzer bînî yan ku Almanekî bînî yan ne xirsa reş in. Xelê jî fêr bûye va dikana çêdikin. Du pênciya. Yani vêrê jî fêr bûn êk êk sîha du pênciya yani fêr bûne van kara. Ez kerestî tenê baraqtir Tirkî ne lê ez nizanim demekî de heke te piçekê tiştekî bo nimûne fêla ve nêzîkê brandekê cîhanî ba da bi te bîte arîşe li vêrê. Nûke jî arîşe lê ez nizanim navê tu wan bedel kirîne. Ev xwe baş Tirkî tên û gelek gelek erzan têne firotin. Bo nimûne vê cakî de du pênciya yek sîha an jî bo nimûne Ev brandê cîhanî ne wextekî li Ewropa te tiştekî kopî firot ba bar bike xwe sicid nav dabû. Bar bike xiramet mezin nav dabûn. Lê em nika nizanim çawa ev dîzaynê tenê li ser cada têne firotin û normal e. Yanî tiştê neyê yê eslî. Ev bi hûn dê zivirtin ku ekonomiya Ewropayê hemîn gelek gelek hatiye xarê xelk tiştê erzan digerîtin xelk hez ketin tiştekî erzan bo zarokê xwe bikirin xwe xwarin ve xwarinê hindek marketê tên gelek tiştê wan ê giran e hindek marketê tên tiştê wan ê erzan e xelk baratî çine wî cihê cihê erzan me pêçêna wî bo nimûne heyvê 1000 euro bes bo xwarin ve xwarinê bidanîn tu mecbûrî tiştê erzan bigerî. Evan cura bazaran belkî tu yê Kurda bibînî, yê Ereba bibînî, yê Tirka bibînî. Li ser cadeyê ku fiqê xwe wekî Kurdistanê, wekî Tirkiya, wekî bajarên me ê Kurdistanê ku danin li ser cadê. Lê em dibêjin bo nimûne eha vê hinarê. Heger ev hinara henê berî du sala Kîloya wê bi du euro ba nûke çûye bi çendê xalo pir biha bûye. Çûye bi şeşa. Nûke kîloya vê bi sê euro ye. Lê berî du salan û sal û nîva belkî te bi euroyek û bîsta kirîba, euroyek û nîva kirîba. Yani du qat û pitir. Ev e bazarekê Tirkan e li ser cadê ew cada me gotî ku cade navê vê cadê çi ye? Kuniş Straße. Tenê ya Ereb tên, Türk tên, Kurd tên. Alman jî hêdî hêdî fêrî tiştê wisa bûyne. Erê Alman jî da mîna berê ninin ew jî da yavaş yavaş hînê wana bûne. Tiştê tiştê erzan dixwazin. Bo nimûne heger hinar bêrê sê îro bîtin tu nefsî hinarê wekî vê hinarê li bazarekê Almanan bikirî belkî tu bi şeşa û pênca jî nekirî. Bazarên tu anku marketê tu hêj girantir in. Kîloya xiyara bi sê îro 99 senta ye. Yani çi bîte çendê Kurdistanê ez qurban. Em dê bijîn sê îro bijîn 4 îro. Ka îro ev e 4 îro. 4 îro. Kîloya xiyara li Almanya 5706 dinara. Bêje 5700 a. Nûke hindî hinda giran bûyê bija min dê nîv nîve kirê ne lazim e. Gelek caran li ser cada em tên û çîn di navên bajêrên Kurda bînî, bajêrên Kurdistanê bînî. Hûn min Urmiyê min dîtiye, Silêmanî min dîtiye, Hewlêr min dîtiye. Ev e jî navê vê restorantê Duhok e. Em diçin sehtênê kî li wê rê kar diket? Daxwaz silav û rêz bû. Çawa birê be çî jiyan? Gelek xweş e. Zehmet e piçekî yani. Zehmet e piçekî. Avrupa Xweşî ne xweşî ne bidayîn. Avrupa me em ê em ê fêrî zehmetiyê kirîn. Gelek. Qulber bigirîn. Belê. Ev cada henê bi min re ciyawaz bû da xas ji ber ku min gelek Kurd di vê cadê de dîtin, gelek Ereb min tê de dîtin, Bosnî yanî ev cade ne cada Almana ye. Ne ne vêrê ev ev cada şebî ye ya yanî hemî new'etê de dijîn. Kurd in, Ereb in, Tirk in, Îtalî ne, hemî new'ê beşerî vir de jî beşerî de jî. Gelek baş e. Di welatekî wisan de di nav van hemî penabera vî xelkî xirêr ve navê bajêrê Duhokê rakiriye ji ber ku xwarina we binike bi xwarina Duhokê tê te berniyas. Belê belê. Hîn çend li ser hindê dirawestin ku pitir xwarinê Kurdî bin yanî. Belê wela pêdivî ye em navê Duhok li vêrê gelek kêm bû bi rastî met'em Duhok. Me jî pêdivî bû navê Duhok bidanîn em jî navê bajêrê xwe rakirin em jî navê Kurdewariyê alem alem jî bi navî me binasît gelek. Belê ca me gelek aleme gotî ja fêr kirî bi rastî yani. Wekî? Wekî Tirka, wekî Almana, wekî Ewropiya am. Yani gon gelekî ecêb mesela gem nanê zêde bideyne muqabelata mesela zalateka cuda bideyne ber. Ew nizane ku erf û edetên Duhokiya ev e. Bizabit, bizabit, bizabit. Belê, belê. Gelek baş e. Li vê xwaringehê xwarinên Duhokiya lê têne firotin. Ew xwarinên ku em rojane xelkê Duhokê ka çi ne dixwin? Bunu mene çi ne? Qozî here hey. Qozî ma hey em jî. Afka fasolya. Ya hey, bamiya ya hey, teşrîb ma hey, nîsik ev here ma hey, afka mirîşkê ma hey, biryanî here hey, mirîşk ma hey, savar em çêdikin, kifta gel patata em çêdikin, dolma em çêdikin. Zbu'ê du roja em seropêka jî çêdikin. Seropêka. Belê belê. Em Seropêk ne bi zehmet in berê? Bi zehmet in bes alem gelek hecê dikin seyda. Alem gelek Xoş bilî me Kurda. Ereb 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 dixwin gelek dixwin û heta vê gavê baş xwedê bike Ewropa jî gelek et fêr dibûn. Kerem ke. Dew anku ava mast. Ava mast dibêjin, dew dibêjin. Erê. Ev me jî çêdikên heye met'ema din jî hene, restoranê din jî hene bes her kesî ku bi avayekî xwe çêdike. Erê awayê me awayê Duhokî ye. Evet, gel aynı. Awayê Kurdistanê ye. Rast e. Ji xwe dibêjin ayran dibêjin. Ayran. Ayran dibêjin. Ji Tirka hîn bûne ayranê dibêjin. Beza nizanin dibêjin mîlş nizanin çi yani. Bes me hêdî hêdî ve hîn kir ev e devê Kurdî ye. Ve hêdî hêdî xelk jî li vir hîn bûye devê me dixwin. Gelek gelek baş e. Em piştî herên vê derê. Kerem kin. Navê te Seba ye? Belê navê min Seba. Belê. Ji ku derê? Ez Kurdê Rojhilat im xelkê Sinê me. Maşallah. Zor baş e. Gelek baş e. Li vê derê Kurd biştexilin baştir e yan jî bezirate yan jî kesên biyanî kar bikin. Ji bo ku xwarina Kurdî ye. Belê. Ê divê destê Kurdan nav da be. Rast e. Rastî ew e ku em restorana ser ewelê çêkir ne ser vê navê çêkir îla bes Kurda werin ev der. Her nasyonalîtê tên cemê me. Bes wekî te got gava Kurda li vir dişuxilin zêdetir xwarinê nas dikin, dikarin biden fêmandinê. Tamayê baştir dizanin. Belê. Tamayê baştir dizanin. Belê belê belê. Tamê wîna baştir zanin. Ji ber xatirê ew e gene hem me hev tev mirov în û kare her ewkî kî were li vir bişuxile. Gelek baş e. Li cihên wisa bo nimûne Heya saet çendê şevê hîn vekirî ne? Yanî restoranta we heye? Belê roja înê û roja şemiyê heya saet du şeva vekiriye. Erê. Bes rojê normal heya 12 vekiriye. Bes xwarinê me heya van saeta. Tev hene yanî me hewl didên tev xwarina çêdikin. Gelek restoranta bi çi berniyas e bi xwarinên Kurdî? Bi xwedê her tişta yani kebabê me pir bi lezzet e yanî ew ê ku xelkê dibêjin ez nabêjim. Xelê dibêjin. Belê qoziyê me bi lezzet e. Xwarinê me wela her tiştê me xweş e bes here zêde ku xelk zehf li vir ew dikin kebabê me zehf naskirî ye. Û qozî. Belê qozî ew qozî ji xwe. Dibe heve. Erê erê. Weyne em bi tam bigêrin. Rast e. Dilê te. Wexta me bi şêwê Tigi tama ya sîre û hemû ku na tama sîra jê te ev e vê tebît. Xwedê hema ji hemî dilê tu yê dixerîbîne. Ji Duhokê, Zaxo, çiyayê tu yê hemî dilê tu yê. Şembî yekşembê me ew mecalê hey xelek jî firayê etla ne rastî ew ê rojê bi quwettir e ji rojê dî. Ez her tiştek te bivêm. Heta berxê heşandî me yê teyr. Heta ser û pê mosî mezgûf me yê hema her tiştek. Hesêb tu yê li Duhokê ha. Hesêb tu li Duhokê ne kêmtir. Em şare bi rastî pêştir kêşeyê hebû. Eger ême bimanûsaya xwarinekî kurdewarî bixwardaya ew ev roj şayên bo şwênekî tir. Debiya çend saetek bi trombil biroy kir. Bi çend saet carî wa hebû zor giring bû bi rastî. Xwarinî kurdî tenya bo ew nê têr bi xwe. Xwe bo xwe çêjeke çêjekî zor ecîb e hem sefer û hem xwarin û wana. Ew xwarinî ke ême kulturî ême bû zehmet e ke hemû carek li mala bixwî. Eger çi? Xwe rastî delalet li kate kat. ئەوەی کە لە ئەوروپا بووە بە کەلتور کارە. ئەو خواردنی کوردەواریش عادەتەن زۆری پێ ئەچێ بۆ دروستکردنی و لە کاتێکی کەمیشا ئەخورێ ئینجا ئەمە زۆر جار کاتەکە بۆت ناگونجێنێت ئەکرێت مەسەلەن هەندێک خێزان هەیە ژنەکە ژنی ماڵەوەیە لەوانەیە بواری زیاتر بێت ئەگەر ئیش نەکات و ئەگەر مناڵیشی نەبێت جاری وایە مناڵ بۆ خۆی بەقەدەر ئیش کات لە ژنەکان ئەگرێت ئەو پیاوانە خۆشحاڵن کە ژنەکانیان ئیش ناکەن لە ماڵەوە توان خواردنی خۆش بخۆن ئەگەر ئەویان نەبێ بەڕاستی ئەبێ بێنە رستوران بە خۆشحاڵیشەوە کە ئێرە هەیە. ئەز زۆر باشە کە کە نوکە خەرنگێن کوردی ڤێرێ ڤەبووینە کەیفە me hemî hatî yanî ji wekî te gotî berî berî nûke eger te xwarineke kurdî viya ba lazim e bo nimûne du du dem ji mêra sê dem ji mêra te qesta bajêrekî dikir ba heta te kebabek xwar ba yan avko fasolya û birêz te xwar ba an qoziyê te diyeyî çawa îne bi zehmet bû bes pa jiyana Zigurda vêrê ya çawa ye? Zigurda geleka bi zehmet e. من نمونەیەک بۆ بێنمەوە کاتی خۆی ئێمە ئەو کارەمانە کرا چووین بۆ شوێنێکی تر تا چەند ساڵ پێش ئەگەر هەڵە نەبم تا ئێستەیش ئەوانەی کە لە سویسرا دانیشن خواردنگای کوردیان نییە دێن بۆ فرایبۆرگ یان دێن بۆ فرانکفۆرت یان دێن بۆ مانهایم ئەم ڕستورانەیش بەڕاستی بە تایبەت ئێرە کە من ئاگادارم ستافەکان بە جدی ساڵەهای ساڵ ئەناسم زۆر کەس لە هۆڵنداوە دێت مەسەلەن لە لوکسمبورگەوە دێت مەسەلەن بۆ نمونە لە شارەکانی باکووری ئەڵمانیاوە دێن زۆر جار حەسوودی بە ئێمە بن کە ئێمە لەم شاراین و چەند کیلۆمەتر لەم ڕستورانانەوە دوورین کە شەنسی ئەوەمان هەیە ئەو خواردنەی کە دڵخوازی خۆمانە بیخۆین. کەیفە ویاتە ku xwarinên Kurdî li van bajara gelek zêde bûyne, taybet ew nûke cihê em lê yê diyar e dilê soltiya me gelek hez هەمیشە من ڕەگەڵ هاوڕێکانم شەڕە بێنە ئێرە. والله دهۆک زۆر گرنگە. gelek gelek درو لە خزمەتدا. زۆر سپاس. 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 Di nava kebabê de lazim e dîng hebî. Ekîd. Tu dîngîş kî ve dîngbaranî ne. Bak bîn ki her tiştê te bivê li Almanya heye. Xas Heye. Almanya her tiştê te bivê. Çünkü dîngê bi zehmet e. Dîngê tê bar geş Tirkî tê. Ev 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 dîngê yê Tirkan e. Xalidê Ostay Kebapçî li bajêrê Zaxo berniyas e. Îro me li du sol dur dît ku li xwaringehekê kar diketin xwarinê tu gelek gelek xweş e. Walla kebabên me gelek xweş e. Alem me nas dike. Met'em jî meşhûr e maşallah. Maşallah. Ev bajêrê hene dibêjin evî bajêrî Bochum li Almanya Kurd li van dewrûbera gelek li vara dijîn bi rastî jî Kurdin her çar parça. Lê nokê em hatîn. Mamostayek û siyasetmedarek û roşenbîrek û nivîskarekê me yê Kurda bibînîn ku mamosta Sedî Şernexî di nava Kurdan de di van bajêra de gelek gelek yê pêgotî yê çalak e yê diyar e. Bo Kurda hemiya gelek ciwan û dirust kar diketin. Dema Hey hey! Damat bi te piçekî hetav jî ema ku stafê televîzyonê hez kên karê xwe di cewekî sayê xweş de kar bikeyn. Bo xwe di navbera Dortmund û Dusseldorf de ye. Mala mamostayê li vêrê ye. Silav û rêz. Çawanê xatîn başî. Hîn pêlavên xwe li vê derê dixin. Çawê başî. Sihet çawa ye? Hîn çawan in baş in? Hîn sax înşallah zor spas. Me got zaro zaro cida bûyîn herek çi ser rizqê xwe ha. Çi ser nesîbê xwe. Înşallah zor spas ba we. Hîn çawan e roja te çawa diborin? Baş in înşallah. Ev pişt û pala min e. Erê. Çunka ez hatim sebra me ew e. Yanî wekî zarok herekê cihê xwe ne. Dibêjin hindî mirov pîr bî gelek, mirov şirîn bî defê bî. Erê xwe wilo. Wisa nîne? Dê emrê we dirêj kir. Maşallah îşte hîn genc in. Wa nebêjin ya ez qurban. Dilê wê xweş dike. Dilê we înşallah her xweş bît. Gelek gelek spas bo te. Delîvê dîtinê li Ewropayê gelek bi zehmet in heta mirovê ku tu dibînîtin. Taybet kesên wekî te. Ev rike em Kurd çend zîrekîn li Ewropa û taybet van bajêr gelek giring senterê Ewropayê yanî ev devera henî nîveka Ewropayê ye. Em Kurd çend diyarîn di nava van civakan de çi tişt heye em bikîn baştir ku ev rike em xizmeta Kurdîniya xwe bikîn. Berî her tiştî ez spas dikim Kurdistan 24 Û ez spas dikim hatina we, ev komîsyona we hatî vê dirê, hatî malê, ev zehmet kişand hûn hatine vê dirê. Ev cihê serbilindaya me ye û cihê wê ye ku hûn guh didin kurdê xwe, rewşenbîrê xwe, siyasetmedarê xwe. Ev erkeke ya mîdya kurdî ye û erkekî ya we ye. Ev yek ya dîtir bi rastî jî êjmara kurda berî niha Kurd salên berî 30 sal 40 salê borî de Kurd li va dirabûn wek xwendevan û ez 84 a de jî ez hatime mi kongrê xwendevana li vir çêkiriye û 86 84 a û 86 a de jî ez bîro polîtîka ya Partiya Çepê Kurdî Sûrî me ez hatime mi kongrê xwendevana li vê dirê çêkiriye. Hingê xwendevan bûn gotin me Almanya hingê li Almanya me got bimîne min got em namînin welatê me xweş e û em ê herin. Rastî muqarene nedibûne qebeyna hebûna me li vir û welat. Welatê me pir xweş bû hereketê de hebû. Lê wextê giha va demay hate va demê darî de piştî 2011 de û piştî guhertinê dinyayê çêbûn li Kurdistana Iraqê jî û li vir jî Ev em neçar bûn em hatin. Di vê de bêje me ne tenê xwe dît em ne em tenê neçar me dît miletê Kurd bi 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 êjmarek mezin hatine. Li vir de berî niha penaberî berî niha penaberî ya xwendevana bû bes tenê ya hinek îşçiya bû lê niha bû penaberiya bi rastiya miletîn. Yanî di êjmarên dawî de dibêjin borî du milyon Kurd îro roj Li Ewropa ye û belkî li Almanya bêhtirî milyon û tiştek e li êjmarên vê talê de wê rojê ser Rodaw jî hat kirin tiştek mezin îro roj li vir e. Wextê ya bajarek weke Bochumê 3000 însan tê de heye Kurd dêmek were here Berlînê weke here Kolon bajarê dî 16 wîlayetê dî Kurd tê de pir in. Wext hatiye îro roj Em Kurd tiştekî li vê dirê bikin. Tiştekî bikin di vê çerçewa qewanîn û anzimê vî welatê hede. Ew tişta he jî bi rastî derfetek vê revenda Kurdistanî ya ku ev du sal e çêbûye, vê revenda Kurdistanî derfetek mezin da me. Yanî niha Şefa Barzanî serperiştiya wê û Doktor Smaîl jî dikin. Evê revenda Kurdî di kongreyê me jî heye kongreke teban ez niha Endamê Endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûrî me û Endamê Federasyona Cîgirê Serokê Federasyona Nivîskarê Kurdistanê me. Û eynî wext de ez endamê rêvebira kongrê de ya kongra me ya çêbê, kongra me heyva dozdeha de wê çêbê, Kongra Revenda Kurdistanî wê 300 kes wê tê de amade bin ji ev nûnerên ew 300 kesê he nûnerên komelan e, nûnerên federasyonan e, nûnerên navendan e. Û dorî kêmî sedî jî ev mêvan in, mêvan in û rewşenbîr in kesê dî ne. Di vê de bi rastî ev kongrê heyî di dua wê wê derfetek mezin wê bidê Kurda û me Kurd vê dema dêmek berî niha mot kongrên piçûçik yê qutabiya yê xwendevanan lê niha wê kongra revenda Kurdistanî wê çêbê. Îro roj heger karê me li her çar parçê Kurdistan Karê me her yekê ji bo li gorî rewşa welatê em tê de, ê Sûrî gorî Sûrî, Tirkî gorî Tirkî, Iraq Iraqê, Îran Îran. Lê îro li vir em hemû hatine vir. Tevlo got Kurdên Sovyat jî yanî ê Kurdistana Sor em jî hemû hatine vê dirê. Tu dikarî bêjî yê her pênc parçeyê Kurdistanê îro li vê dirê ne. Li vê Bochumê ne, li Kolnê ne, li Berlînê ne, li bajarê dî li Almanyayê ne, li Swêdê ne, li weke cenabê we meselen. Li hemû derê Ewropa ne. Hêviyê we guhertina Rohilata Navîn nû bibê, Rohilata Navîn bê guhertin û behra Kurda tê de hebê. Em Kurd wek Kurd me binerin û di kaxetê me de jî wek Kurd deynin. Û wek Kurd deyn me berî we niha şerê terorîzmê kiriye û em jî me qurban dane terorîzmê, me ev Ewropa jî parastiye dijî terorîzmê de. Em dixwazin hûn me cihê bikin. Rast e em em bêjin dewleta me nîne, kiyanatê me tinînin lê hûn heta di kaxetê xwe de hûn ferq bikin em miletek in bêheq in, bê bê netewê me cihê ye, em miletek bêheq in divê hûn vê meselê ji me bidine ferqkirin. Li ber dilê me Kurdistan Swêsra jî xweştir e. Wek tebîet. Wek lê îro roj meselen di xelk dibînin nimûna pêşketinê meselen Dubey dibînin nimûna pêşketinê. Lê tu dikarî îro roj jî wê Dubey bike Kurdis Hewlêr bike Hewlêr te nas kir. Lê niha here Hewlêra me ya piştî 1993 meselen 91 de heta niha tiştê çêbûyî. Here Hewlêr îro muqarene bike û wa bajarê Iraqiyê ku niha ew xelk tê de yanî. Tiştek nayê himberkirin, nayê muqarenekirin. Ewana tiştek nekiriye, daîmen fesad kirine, daîmen gendelî kirine, dizî kirine, guh nedane welatê xwe. Ê me bi rastî jî karîne guh bidin welatê xwe, em bijin binegehîn binya tehtî, binegehîn çêkin, dikaribin ez te dibêjim avayiya çêkin, dikarin heyata kulturî tê de zêde bikin, jiyana sosyalî tê de zêde bikin û heger tenê derfet hebê ekonomiya xwe baş bikin û ev tiştê ku perên wa yê Bexdayê behra wa bi rastî jî bidin wa wê daha bêhtir wê va tiştê ha pêş bixin.